Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşewana ez îro cara behsa bext bikim. Bext çi ye, bêbextî çi ye, însaniyet çi ye? Olayekî ji dil ku çêbiye navberîka du heb gundê Qaxizmanê de. Qaxizman qeza Qersê ye. Navberîka du heb gundê Qaxizman de çêbiye. Ez behsa wî cara bikim. Di ara wan her du gunda de rokî minaqeşe çêdibe eger sebeb çi be û yek tê kuştinê yê ku tê kuştinê nav wî Nado ye. Nado birayê Emerê Hisê ye. Tabî qatil direve giregir dikevin arê ji bo ku wan li hev bînin eşîret wesayîre epey însan dikevin arê Emerê Hisê dibê heyra daw û doza min bi ji we kesî re tune ye. Yalnız ez Nado li kurê ez birayê qatilê ez qatilê Nado Nadoyê birayê xwe el kurê zevt dikim ez ê kuşim. Bira haya wî jê hebe binê ez îro va dibêjim el kurê wî zevt dikim ez ê wî bikuşim. Bira dûrî min bibe. Û ez nayêm bi ser mala wî de jî nagirim bira viya jî zan be. Neyse tabii vana koçerî jî dikin. Mesela diçin zemanekê diçin zozana û ku dibe zivistan jî tên malê xwe li malê xwe mesela malê deştê li wê derê jiyana xwe derbas dikin. Çûne zozana tabii konê Emerê Hesên alê vî alî ye û konê vana jî dêl alî wî alî ne. Îndî pey der pey dibe payîz dereng berf tê. Zivistan mesela milet tên deştê tên deştê tên deştê qatilê Nado tenê ew li maye. Û lê dixe ew jî tê dibe berf, dibe bahoz, dibe tîpî ku kes kesî nabîne, çav çava nabîne ev camêrê hanê rê şaş dike. Rê şaş dike tê dinêre wa konekî li wê derê dibe gidiyê zerin bavî konê qenebe ez ka xwe gerim bikim ez ser pişta ez pê qefilîm yanî ev pey jî geriyaye rê şaş kiriye tê ber kon disekine bi serê ez pê digirin ez pê dibin tewlê hinkî kawce didin berê ojera jî dibin keremke binê çadirê ku diçe binê çadirê ew çadir çadira Emerê Hisê ku Emerê Hisê li asîmana li vî însanî digere û li vê derê çiye ber destî. Soba pêxistiye li ber sobê rûdinin, evî însanê ku ava dinêre pep û ku rebên ku hatiye bi destê xwe ba Emerê Hesê. Tabi xûn lê dikele, ditirse, hani mirin zor e, wê çawa bike, nikare derê jî, nikare derê here jî. Emerê Hesê zarokî wî ne pîreka wî, Emerê Hesê ferq dike. Ferq dike ku viya tirsiye qet ew nake. Qet'iyen di xwe de dernaxîne. Qazî pîreka xwe dike dibê filan kesê dibê min û xwe tev qurbana mêvanê me bike dibê jê re berxekê jêkin û dibê şîva me êvarê qelîsêkê çêkin. Tabii mêvan re xeber dide. Mêvan ditirse me mesela. Hani hatiye ber destê Emerê Esê. Birayê wî kuştiye, Nado kuştiye mesela. Tabii berxê sercê dikin, digurînin, hûr dikin, xelî sêrkê çê dikin, şîvê datînin nava wan. Ê tabii viya wê çi bixwe mesela? Mirin di bîra wî de ye. Yanî viya hişî wî, aqilî wî dibe êvarê wê wê Emerê Hesê min bikuje hatime ber destî mesela min birayê wî kuştiye mesela. Heqa însan ketine dewrê lev nehatiye mesela. Pere teklîf kirine xwîna wî le qebûl nekiriye mesela. Eger çi di qederê dixwe filan ciya datînin Emerê Hesê ciyê xwe li kêleka ciyê mêvan datînin. Dikeve nava ciya tabi mêvan ditirse dibê viya dibê Emerê Hesê bi şev di xew de me bikuje. Emerê Hesê jî dibê wellahî ana merivê min wana ku pê bihesin ev ya îşev li vê derê tirsîn werin wî bikujin di mala min de bêbextî nabe. Ez Emerê Hesê me di mala xwe de ez naxwe nahêlim kes vî însanî bikuje. Ew jî nobet digire her du jî heta şeveqê xew nakeve çavan. Ku dibe şeveq taştêkî jî tînin didin ber mêvan. Mêvan û Emerê Hesê li kêleka ew rûniştîne. Tabî mêvan ditirse dibe êvarê min nekuştike wê ana min bikujin. Wê çi bikin mesela eger çi loq dixwe û divê hespê mêvan hazir kin, hespê mêvan hazir dikin, mêvan hespê xwe siwar dibe, Emerê Hesê jî tivinga xwe davê milê xwe, rextê xwe li xwe dipêçe. û ew jî hespê xwe siwar dibe û bi mêvana dertê. Ku mêvana dertê mêvan nava wî diqete. Dibê wellahî birê da dibê li cîkê wê tabî êdî berf sekiniye. Wê Emerê Hesên li cîkê kesînik le bikuje wa rext xwe peçaye û tifinga avête milê xwe. Çû ji min da dibê kandî Xwedê wê çawa bike mesela diçin heta sînorê gundê wan. Emerê Hesê jer dibê binê ez Emerê Hesê me tu filan kesî te birayê min ê nado kuştiye. Ez merivekî bêbext nînim di mala xwe de te bikujim. Wellahî el asîmana te digeriyam. Min vanê ku hatin ket arê min ji wan re got kî ez nagirim ser mala wî. Ez hewqa bêbext nînim ku ez herim li mala wî de ber zarokî wan a ber çavê zarokî wî wî bikujim ez ne wisa me bêbext im. Ema li cîkî ku ez wî zebt kim ez yî bikujim benê tu hatî ber derê min, ber mala min, ber konê min. Min nikaribû bêbextî bikirina. Min nikaribû di mala xwe de te bikuştina. Here û ez ê ana li vir nobeta te bigirim heta ku tu ji min xelas jî bibî ez nahêlim kes tişkî ji te bike û netirse wellahî ji para jî ez bera te nadim. Ez Emerê Hisê me ne merivekî bêbext im. Ez xwedîbext im. Tu mêvanê min î. Yalnız îro jî îro jî ez tişkî nakim ji sibê şûnda eger ku te el telcîkî zeft kim ez te bikujim. Hesabê min ê xwe bike. Ev ya tê malê tabî merivî filanê wî zanin ku viya li çolê maye, biye berf, biye tîpî, ji para maye gelo ça serî mirex dikin ev ya diçe gund evana dibên gelo ça serê te çi bû ji te te çi kir dibê wellahî tiştê ku hatiye serê min ez zanim ku ez mirî me ez mirime û ez êvarê bûme mêvanê Emerê Hesê Hisê û bi Xwedê wiha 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 ji min kiriye, ji min re berx şerjê kiriye, qelîsêkê çêke daniye ber min, seveqê ji taştêkî muezem daniye ber min, eger mast, eger qeymax, eger rûn werhasil û dibê bi Xwedê bi vî awayî nabe, dibê hûn ê çend heb însan min re werin, ez ê kefenê xwe têxim destê xwe, ez ê herim ba Emerê Hesê, min dikuje, bira min bikuje ya jî bira min efû bike dibê. Bi vî awayî ez êdî nikarim jiyan bikim dibe, nikarim jiyan bikim, nikarim jiyan bikim. Çend heb însan jî digîne xwe û kefenê xwe tîne û diçin ber konê Emerê Hesê piya dibin. Tevî Emerê Hesê tê ji bana dibe û bi xêra te filan diçin binê kon. Ev ya dibe heyra tiştek te do anî serê min ji kuştina min xerabtir bû. Te qenciyekî mezin min kir, te te bext bext kir. Bêbextî te min nekuşt. Ez mirî me, ava min kefenê xwe aniye ev ya hane kefenê min e, tu min dikujî min bikuje xwîna min li te xweş helal be yanî. Û ku tu min nakujî min efû bike bira vê tirsê jî ser min rabe. Bira vê tirsê jî ser min rabe dibê ez ji xwe re rehet bigerim. Wellahî dibê ji roja ku birayê te eger bi diyanişî eger bi çê hat kuştinê ji ewro de ez piyê xwe bi tirs davêjim li pişt xwe dinêrim li viya dinêrim êvar dikim nav ciya deh caran hatim derî digirim. Ya min bikuje ya jî min efû ke ku ez a min ez ew nabim. Ku wiha dibêje Emerê Hesê dibêj îro pê de tu birayê min ê nadoyî dibî. Madem tu ewqa bi mêrî tu hatî virê binê do tu hatî do tu mêvanê min bûy. Îro tu bi destê xwe jî hatî ber dirim te van însana ji aniye here tu xweş helal bî. Xweş helal bî, xweş helal bî. Tu ji îro pê de birayê min ê nadoyî dibî. Destê biratiyê didin hevdû û eviya wî efû dike. Eviya wextê ku min bîst heqîqeten pirtûnek canê min da çû. Îca gelê Müslümana bi axlebî gelê Müslümana gelê êk em li mêj dikin. Yanî çê dibe xwezil çê nebe çê dibe olayê çê dibe mêr tê kuştinê yaxud heywan ki tê kuştinê yaxud yek birîndar dibe giregirê Çewrê dikevin dewrê van însana li hev nayne. Yanî hinek jê û piştî bela mezin dibe û wiya wiya dikuje wiya wiya dikuje wiya wiya dikuje. Ji bûna Xwedê em bi dîqat hereket bikin. Bira bira olayê wa çênebin. Eger ku çêbû gava însan hatin ber derê me ji bûna sibê bela neyê serê me û serê nerê me jî em bidin xatirê wan camê re em efû bikin. Efû ji her tiştê mesele. Ku em wan efû bikin û Rebê alemê jê me efû bike. Em Emerê Hisê ku li asîmana li qatilê Nado digeriya Nadoyê birê xwe û çû ber derî binî wî efû kir, wî nekuşt. Em ti carî viya ji bîr nekin bira ji me re ve mînakekî mezin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.